Siyasetmedarên jin li Herêma Kobanê yên lêdariya partiyên siyasî dikin. Di roja navnetewî ya tekuşîn û rakirina tundiya li ser jinê ya netewên yekbûyî di 25 mijdarê da tekez dikin. Got jina Kurd karîbû bibe pêşeng û xwe li ser asta cîhanî îsbat bike. Em bêjin jina Kurd bû pêşeng ji tevahî jinên cîhanê ra di her warî da çi dimilê eskerî da çi dimilê siyasî da çi dimilê civatî da aborî da ranibû xwe tevahî jinan da ro pêşeng bê ji jinan ra em bêjin hêzeke jin çê bibe û ranibê herêmên xwe biparêze, ranibê parastina jin û parastina herêma xwe û parastina axa xwe bike. Ev daveke herî pêşeng e û em bêjin heta dimilê em bên di civatî da di hindirsaziyan da ranibû jina Kurd ve em bêjin sîstema hevseroketî niha hîro di meşeya di herêmên me da ew sîstemeke herî rast e yanî bira nêrîn ne nêrîna mêr tenêbe ranibê jina jin li kêlek mêr di her di warî da davê xwe bavêje û ranibê yanî ew jî nêrîna xwe bide bi rengê jinê bi çanda jinê yanî bira çand ne çandekî tenêbe wekhevî hebe di hindirsaziyan da di hindir mal da. Tevî vê yekê jî jina siyasetmedar dibîne gohîn şiddet li ser jinê tê kirin. Got di demên dawî da gelek guneh derheqê jinan da hatiye meşandin. Got ew digihêje astekê got xwe bikuje. Rexmê em dibên şûreşek hatê li darxistina em hîn dibînin jî şiddet li ser jinê tê kirin. Jin heta roja îro jî dige asta ku xwe bikuje, dige asta ku tê kuştin careke ne bi destî mêr dibe yan bi destî civakê dibe. Bu yerin cuda cuda derdikevne pêş. Heta roja îro jî yanî tevî tekuşînên hane pir mezin bedelên pir mezin jî jin di astên em bên siyasî û di astên eskerî û di astên bigiştî yê rêveberî jî didin. Wekû şehîd hevrîn ku me anî ser ziman ew jî siyasmedarek bû li rû em bêjin dijmin da hate şehîd xistin. Aynî demê Zehra Berkel ya ku têkoşînek ji bo jinê di hindir Kobanê da kir ew jî ku gîşte asta şehadetê. Ji bo vê jî yanî em dibîne gelek pêşeng xwekirina qurbanî ji bo jin bige azadiya xwe yan em bêjin ganibê xwedî yanî em bêjin xwedî hebûnek bê di hindir civaka xwe da. Tê zanîn got her sal hemî rêxistinên jinan li Herêma Kobanê hejmarek ji çalakî bi vê boneyê li deverê li dar dixin. Got ji 13 ta 25 mehê berdewam dikin. Lêhî sal ji ber biryarên qedexekirinê ji bo xweparastinê ji Covid-19 hemî çalakî hatin rawestandin. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.